Bernama me yê taybet li ser mijara lêdana rokê ye. Gelo rewşên bi vî rengî berê xwe din dermanxaneyan ku derman ji we bistînin? Berê de berê xwe din dermanxaneyê ji 50 heta 60 sedî tên. Bi şekil yomî ev halatê wilo cem derbas dibin. Halatê wilo yan jî rewşên bi vî rengî hûn çi dermana didin wan, hûn çawa danûstandinê bi wan re dikin? Her hala ku teşxîsa wê heye, ana ku halatê îshalê hebin, metronidazol bi şekil am navê flacîl e, ammeten marûf e. Mesela musekînat, îbuprofen ku halatê heraretê wa bin, heseb kil halê û le teşxîs munasib. Ev kesên tên bi reçete tên dirin ba dektor ji niv di berê xwe din we wesfa tibbî bi wan re heye yan na? Kesê ku tên bi reçete ne û hinek jê tên bê reçete. Ê bê reçete ku halatê îsafî bin, behd bin, ji destê me dernekeve, em wa çînin cem doktora û halatê ku wesfat bi wa re bin, em gorî wesfê derman didênê û ev e tiştê metlûb ji me yanî. Piraniya dermanê hûn didin xelkê tên peydakirin li herêmê, taybet çi derman in? Dermanê me li vir hey û hemû dermanxaneya li Qamişlê hey. Tişkî meqtu'î ku wilo ku tu bê feqidî tune. Em millet naxin wê nuqta ku bê walla emelay em qut nakin ji derman. Dermanê ku em didin ez dîsa şer dibêjim halatê îshalê hebin em ê tişkî mudadil îshal bidin. Halatê musekînat hebin heraret em ê îbuprofen parasîtamolat bidin. Heseb kil halê û le teşxîs. Hûn çi şîreta li wan dikin? Li malê divê çawa tev bigerin? Li malê bera xwe daîmen avê pir bikin vexwin, kem mada deynin ji bê cismê wa negê hala isma ticfaf, kem madê xwe bixeyrînin ê cemidî, xwe bidin ber ava cemidî, ber mukeyêf gelekî nebînin ji bê ku bera di nav hênkayê de bin dernekevin ba rokê. Roka ana wek te got gelekî dijwar e û li milet dixe.